Bernama Jin û Jîn dem baş temaşevanên hêja. Hefteyek nû, bernameyek nû, mêvanek nû îro li Amedê li Zaningeha Dîcleyê em li pêşberî we ne. Mamoste Şîmel bi me re ye. Mamoste Şîmel nava zaningehê de cî wî heye û ev derê xwarinê çêdike. Niha me biçin ba mêvana xwe, derheqê jiyana xwe, derheqê xwarinê, derheqê jina de ê ji me re çi bêje, kerem kin em bi hev re biçin. Belê temaşevanên hêja niha jî em ba mêvana xwe Şîmel in. Bi serî de em spas dikin ji bo tevlî bernameya me bû. Em dixwazin piçek te nas bikin Şîmel kî ye, çi dike, mîna jinek di jiyanê de bi çi piskirêkî rû bi rû hatiye, rewşa wî çi ye, kerem ke. Navê min Şîmel. Min navê xwe daye ciyê karê xwe jî ji ber ku navê min ji însanan re gelek giran dihat. Belê. Lê wateya wî jî gelek xweş e. Wateya wî tê mana gurzên genim. Belê. Bi zazakî jê re dibêjin şimêl. Erê. Ji ber wî ji ber ku navê min jî pir rast nedihate gotin. Hinek digotin Çîmen, hinek digotin Şîmen. Ji ber wî min got sekne ez navê xwe bi vî awayî bidim naskirin yanî bidim zanîn. Bi vî awayî min navê xwe da naskirin. Ev heft sal e ez li vê derê dixebitim nava zanîngeha Dîcleyê de. Ez sê sala pêşiya ku li vir dest pê bikim ez bê kar bûm. Min pir dixwest ku ez karekî aydê xwe ez çêkim yanî bikim. Ji ber wî sê sala ku ez wisa bê kar mam min biryar da min got ji xwe karê xwe ava bikim û ji xwarin çêkirinê jî ez pir hez dikim. Sê sal e te ev derve kirîne wisa? Heft sal e. Heft sal e te ev derve. Ez sê sal e bê kar bûm. Belê. Piştî wî mesela rûniştina malê li xweşa min nedihat. Ji ber ku ez ji berê de her tim xebitî me. Piştî wî min got ji xwe en başî wî ez ciyekî ji xwe re vekim û ez karê xwe bikim. Û ji xwarin çêkirinê jî ez pir hez dikim. Ji ber wî heft sal berê min biryar da ku ez ji xwe ciyekî vekim û li zanîngehê min ji xwe cî vekir. Yani çi te teşvîk kire vî karê? Tu ji xwarinê hez dikirî, tu ji ber wî vekirî an jî tu xwestî li ser nigê xwe bisekinî, tu wisa vekirî? Ya rastî ez bêjim her jin pir jê hatiye li gorî min. Ji ber wî ez di pir kara de jî xebitîm lê mesela karê ku ez têya dixebitîm min li potansiyela xwe dinêrî, min li wî karê dinêrî ya min digot ew ka potansiyela min zêde ye çima ez di vî karî de dixebitim. Çima ez karê xwe ave nakim. Yani ez li gelek ciye xebitîm. Ez li dibistanekî xebitîm, li ciyekî min dîsa xwarin li xwaringehekî min xwarin çêdikir ez li wê derê xebitîm. Ez li şaredariyê xebitîm. Piştî wî ku ez ji kar derketim jî min xwest yanî ez bi serê xwe karekî bikim. Ji ber ku li kuê derê jî ez xebitîm me karê sê çar kesan min dikaribû bikira. Lê min memnûniyeta însana nedidî. Yanî karê wan hindik bû jî ji karê xwe ne memnûn bûn. Ji wan re giran dihatin. Yanî civakekî zexel heye. Ji ber wî min got baş karê min be ez karê deh kesa jî bikim nayê ber çavê min. Rast e. Û bûya wayî min biryar da min ji xwe karê xwe ava kir. Belê. Bi rastî jî tiştek pîroz e yanî. Ez dixwazim viya bipirsim dema ku tu wan kara dixebitî te got îşte mirov zate memnûniyeta mirova zû bi zû nayê bi rastî. Tu zehmetiya çawa kişandî dema ku tu wan karê dinê dixebitî? Ya zehmetiya kar bi xwe min nedikişand. Zehmetiya însana min dikişand. Ji ber ku ya çawa ez bêjim mesela karekî li ber wan e wî karê çavê xwe de pir mezin dikirin. Belê. Yanî belkî îşê ez bêjim karê saetekî bû wan çar pênc saetê de nediqedan. Ji ber wî li zora min diçû. Yanî ez wisa nînim ez wextê dest xwe darim karekî di nava pênc deqe de ez karê xwe diqedînim. Ji ber wî pir li zora min diçû. Min digot yanî ez van tişta dibînim tam karê xelkê ji ama li zora min diçe yanî xîret e tehemil nake. Înca min digot karê min be wextê xelk neke jî ez wextê karê xwe bikim her kes wê li min binêre karê xwe bike. Û li vê derê jî ev heft sal e min vekiriye ez çawa dixebitim niha xebatkarên min jî wek min dixebitin. Belê. Hûn çend kes li vira dixebitin? Yanî niha em heşt kes dixebitin, heft jê jin in. Tev jin e. Yek jê mêr e. Ew ji birayê te ye ez neşaşim ne paş kamerayê axivî. Em karê xwe giran pê didin kirin. Erê rast e yanî birakê min jî bi min re dixebite. Lê ji ber ku em xwarinên herêmî çêdikin tev jî çawa ez bêjim hasasiyet jê re lazim e û jin di karê xwarinê de êdî hassas in li gorî min. Ji ber wî me nexwest pir wisa destê mêra jî bi rastî bikeve kê. Yanî bi rastî jî mirov dema ku mêze dike li lokantaya tevahî jî mêr dixebitin. Ama ciwakê de jî mîsyonek bi jina dane. Ew jî îşte em karin bêjin jin di hew mitfaxê de ye, di mal de ye. Lê feqet em karin bêjin bi daxwaza xwe yanî derve ketiye lokantaya dixebite. Tu karî bêje me piçek vekî çima mêr di lokantaya de dixebitin lê feqet werin mal de jî mal de dibe bila jin bixebite di mitfaxê de. Yani armanca ev ya çi ye? Normal civakê ku meriv dinêre yani ji berê de ê ku ji tineyê hebûn kiriye jin e dîsa. Yani hûn zanin gelek çiyayên me hene û gelek gundên me hene. Li her derê aslında ne tenê li ji bo vê derê ez dibêjim. Her tim xwarin ji jinê hatiye xwestin. Di nava malê de jî, civakê de jî. Li niha li restoranta jî ku meriv dinêre di mutfaxa wî de dîsa jin heye. Ama li ber çav mêr heye. Wek her tim di civakê de çawa ku xebat herî giran bi jina didin kirin û li pêş jin hene, mêr hene. Di aliyê xwarinê de jî wisa ye. Niha ku em dinêrin yanî ji zaroktiya xwe jî em dikarin mînaka bidin. Carna li hinek mala me ev dinêre xwarin têya tine, tiştekî tine. Ama jin ji vir perçekî tine, ji wir tiştekî tîne, tedî xwarinekî derxiste ortê. Ji xwe pirî tarîfê xwarina ji bûya wayî derketine. Ama ji ber ku şertê wan ê aborî ne baş bûye, ew li gorî hebûna wan malzeme ez bêjim xwarin derxistine ortê. Û niha ev mêrê ku wisa em bêjin xwarin pêjin gelek baş in û pêşketine jî ji ber ku derfetê wan baş in. Ew xwe pêşketine. Lê tu li tarîfa nêrî ya tarîfa diya wan e ya a pîra wan e ya a meta wan e. Dîsa. Dîsa jî koka wî ji jinê tê. Rast e. Ez dixwazim pirsek dinê jî bikim. Pir bala min kişande. Dema ku mirov be jin be jî yanî xwarin çêke cudayiya teme wan heye. Herî zêde min xwarinê te xwariye tevî te kira xwarinê min xwariye. Yanî tema wî bi rastî jî gelek xweş bû. Konferanskî de em wî demê tam hevdû nas nedikirin. Wî demê îşte gote mamoste Şîmel heye ew şîvê çêdike. Di konferansê de min şîva te xwaribû gelek xweş bû. Ew cudayî ji kur tê? Cudayiya desta yanî ew ji kur tê? Vêga hinek tişt tên gotin. Yanî li alî zanîntiyê de ku meriv lê binêre dibêjin di destê hinek însana de Yani destê her însana de bakterî hene. Ama hinek jê tam didin xwarina, xwarinê wan gelek xweş tên. Ew jî heye û karê xwe wextê meriv bi hezkirin bike her tişt xweş dibe. Yani ne tenê karê xwarinê çi kar dibe bila bibe. Niha nivîskara jî meriv dinêre gelek nivîskarên ku li pêş ketine hene. Şaîrvan dîsa wisa. Çima ji ber ku ji dil û can hez dikin û bi dilê xwe dibêjin. Ji ber wî pir xweş tê goyê meriv jî. Xwarin jî tiştekî wisa ye. Pir jî ez bêjim tiştekî hassas e jiyanê. Ji ber ku tu wextê xwarin çêdikî ji xeynî hûrkirina wî jî wextê tu dî ser agir ew pijandina wî ew eyarê agirê wî kengê lazim e zêde be kêm be ya jî kengê ez bêjim ew dibe tê qiyasê ewana tev gerek meriv zanibe û hîs bike. Yanî ji zaroktiya xwe de jî ez carna wextê ku diçim malê bîna xwarinê dihate min. Tedî berê bêtir cîran xwarin ji hev re dibirin tanîtin. Min ew çax jî min digo min ji diya xwe re digo min digo ane filan kes vê xwarinê çêkiriye û xweya wî awqas e ya bê xwe ye ya bi xwe ye. Yanî ji yan ji alî hesasiyetê de ez dibêjim Ji xwarinê ku dihate çêkirin ji bîna wî jî min xwe ewî zanibû yanî ka bi xwe ye ya bê xwe ye. Ji berê de ev hesasiyet Ji berê de hebû. Belê. Xwarin ji bo te çi ye? Ji bo min jiyanê. Ji bo min berra jî yanî jiyana însana xwarin e. Ez wisa dinêrim. Niha dibên ya însan bê her tişt dibe ama bê xwarin nabe. Bi rastî jî wisa ye. Çawa ku em dibêjin tevî em dibên ji. Bi tirkî dibêjin müzik ruhun gıdasıdır. Te dî çawa em rihê xwe bi muzîkê em têr dikin, lazim em bedena xwe zikê xwe jî bi xwarinê Belê, xwarinê. Inca wextê xweş be ew jî çawa ez bêjim enerjiyekî baş dide însan. Rast e. Yê tiştek pozîtîf e yanî. Belê. Mamoste Şîmel ez dixwazim ya jî bipirsim li Amedê xwarina herî navdar çi ye? Yanî a herî navdar ez dikarim bêjim çend cûre hene. Yek jî apra xwe dolme ne. Ê bi tirş û tûj bi ava simaqê ku bê çêkirin. Meftûna kundira heye û a balîcana heye. Evana gelek xwarinên navdar in. Hûr û rûvî û kutilk. Evana gelekê navdar in. Lê hinek xwarinên ku êdî wenda bûne hene. Ez bêjim kes çênake niha. Mesela yek jê jî ê bi îva ye. Jê re dibin meftûna bi îva. Ez jî we nizanibûm. Erê ew heye em çêdikin. Ji xeynî wê ez bêjim qeliya bi biyoka çêdikin. Ev xwarina teva Vana ê ê Amedê ne. Em pirê wan çêdikin. Û ji xeynî wê ew nardan aşî dibêjin. Wek xilorîka û hinara li ser dikin. Ew ji xwarina Diyarbekirê ye ama wenda bîye yanî êdî ji nû de em jî heya ji destê me were em dîsa derdixin piyasê. Belê. Mamoste me behsa xwarinê behsa karê te kir em dixwazin piçek jî te nas bikin. Bi rastî jî dema ku mirov di jiyanê mêze dike jin gelekî zehmetî dikişîne. Me niha de bernameyê de jî me gote jin te bi xwe got yanî jin mêr dixwaze jin her tim plana dawiyê de be. Tu viya çawa dibînî jin hewceye çawa ber xwe bide bi di vî pêvajoyê de jî rola wan gerek gelek giran e bi rastî seknekî çawa hewceye ber xwe bide? Yanî li civakê ku em dinêrin rola jinê pir zêde ye. Ji ber ku rola jinê ne tenê ez bêjim bi kar dest pê dike. Yanî jinekî bifikirin wextê dizewice yanî sebî tîne dinyayê ew mal tev jê tê pirsîn û eger mêrê wî jî jêhatî be li pişta mêrê xwe jî ew heye yanî ne ku bi serê xwe jêhatî dibe. Lê ev ya pir nayê dîtin yanî mesela bi min li gorî min di dinyayê de tiştê herî zehmet Ew e ku meriv însanekî mezin bike ya jî zarokekî mezin bike di jiyana wî de meriv jê re bibe alîkar û heya ku ji nav dest û piya derkeve ez bêjim. Ev ya ji piranî jin dike. Ne ku mêrekî ez bêjim sebiyê xwe radike û dideyne û bi şev dimêjîne. Ev pir tiştekî zehmet e yanî rehbertiyê dike jê re. Li gorî min ê ku vî karî bike, bikaribe sebiyekî mezin bike, di civatê de, civakê de di karê ku nikaribe bike tune ye. Ji ber wê her tim pêşiya jina hatiye girtin. Ya bi rastî belkî pir rol dikeve ser milê me jina jî yanî. Me jî wê mêjiyê me qebûl kiriye. Yanî me em tenê ketine wî rolê, rola me tenê ev e, zarok mezin kirin û ji bin emrê mêr dernekevin. Dîsa jî bira zarokê xwe mezin bikin, dîsa em nabêjin bira neyartiya mêrên xwe bikin. Ama bi hev re mesela tu niha dinêrî mêrê niha û ê berê jî ne wek hev in. Êdî ez bêjim hişyar bûne û li gorî urf û edetê berê naçin. Ji ber wî ku dest bidin hev bi rastî mêr û jin bi hev re pir tişt dikarin bikin. Belê rast e bi rastî ji barê jina gelek giran e û jin hem zarokê xwe hem jî zarokê derve jî em dibêjin ya dema ku mirov yekî mezin ke bi ahlaq mezin ke yanî ev em der dorê xwe mêze dikin an jî em pêşerojê jî mêze dikin mirovên mixabin bê ahlaq Em car carna dibînin. Em karin viya bêjin aslında şerê taybet e jî yanî dema ku em mêze dikin pêşiyê de fûş gelek zêde biye, em karin bêjin hişbir gelek zêde biye. Yanî jin tabî ev piskirêka civakî ye bi rastî lê feqet herî zêde jî em karin bêjin jin kare pêşiya viya bigire. Jin zaroka dibe mînak. Ne wisa? Yanî bi rastî bi min ji bo keçika jin dibin mînak, ji bo lawika ji mêr dibin mînak. Ji ber wî rola dê û bavê pir muhîm e. Yanî eger wextê tu wî barê tenê stûyê yekî de bihêlî îla wî di cîkê de biteqe. Ji ber ku giran tê. Lê wextê dest bidin hev dê û bav û yanî civak jî tu bi xwe zanî ehlaqekî nexweş çî bê di civakê de. Û ji xeynî ku ev sosyal medya jî derketine gelek ehlaqê însana xerab ye. Ji ber wê wextê sekna dê û bav bi hev re baş be, giran be, zarok jî li wê gorê dipije. Bi rastî jî em dema ku mêze dikin civakekî cuda jî çêbûye. Erê hem viya dê û bav jî mîsyonek li ser wan heye. Mîsyonek herî giran jî di civakê de heye yanî civak ere berpirsyarê viya be. Pirsê xwe ya dawî ez bipirsim. Hewciye mirov pêşiya viya bigire çi bike an jî em bêjin gotinê te ji bo jina tiştek heye? Gotinekî min aslında ji bo civakê heye. Vêga em em temamê şerê xwe ji bo azadiya xwe didin. Em dibên bila însan azad bibe. Lê lazim e em zanibin mana azadiyê çi ye. Azadî bi çi awayî ye. Azadî ne ku ez bêjim bêehlaqî ye. Meriv di hişmendiya viya de be û li wê gorî gav bavêje. Û li wê gorî meriv azadiya xwe bi dest bixîne. Yani azadî ne we meriv heya hêvarê li çola be. Û meriv bêje wela ez azad im kes qarşî min nabe. Di hinek ciya de wextê meriv azad be jî gerek dîsa sînorekî meriv hebe yanî. Eger azadiya meriv sînorê hinekî dinan îhlal dike û ne azadî ye. Bi rastî jî te tiştek pir girîng got yanî em dema ku li dibên azadî sînorek azadiyê jî heye. Erê niha ciwanên niha de dema ku mêze dikî azadî ji bo wan mîna te nego îşte ez ê çawa xwe kim ew e an jî ez derêm ji xwe rehet bigerim ew e lê feqet ne ew e. Gelek spas dikim di serî de dîsa dîsa spas dikim keda te sax be. Em dixwazin piçek cî xebata te bibînin tu çawa dixebitî tu hevalê jin Bi komînalek çawa hûn dixebitin em dixwazin ya bibînin. Kerem kir. Mamoste Şimel em niha dixwazin tu piçek vira bidî nasîn, vira çawa dixebitin. Komînalek çawa heye, xwarinê çawa çi dikî? Dixwazim behsa mutfaxa xwe bikim. Belê. Me mutfaxa xwe vekirî çêkir ji ber ku li vê derê xebatkarên me tev jin in û her tim keda jinê natiye dîtin. Em dixwazin li vê derê yanî me xwest em keda xwe bidin ber çav û li vê derê ji alîkî de dixebitin, ji alîkî de em xwarina xwe çêdikin, ji alîkî de firexê xwe dişon û ji alîkî de jî em serwîsa xwe dikin. Her tişt em li vê derê dikin yanî li ber çav. Hûn rojane menû derdixin ne wisa? Belê. Yani niha menyê me li vê derê ne. Mesela ev ya xeriya me ye. Şorbe. Ez bêjim yuvarlama ev xwarineya Entebiye ye. Belê. Ji ber wê em ji her herêmê cuda cuda em çêdikin. Belê. Ji ber ku ji her cî însan têne vê derê. Yani ne tenê ez bêjim kesê Amedê ne. Ev xwarina Sêrtiye Xwarina Bîtlîsya ye, qetikli dolma dibêjin jê re. Pincara gulkê biharê em didin hev û em ji xwe radikin vî wextê em çêdikin. Yani wisa curên me gelek zêde ne curên xwarina. Û wextê em xwarina çêdikin jî em nexweşa ji din ber çavê xwe yani mesela nexweşê ê çölyak hene ê ku tiştê genim nikarin bixwin. Û ji xeynî wî ê ku vegan hene, vejeteryan hene. Em ji bo wan jî yanî wextê em xwarin çêdikin em vana tev didin ber çavê xwe li wê gorê em xwarinên xwe çêdikin. Normal çeşîdên me zêdetir in. Lê ji ber ku êdî zanîngehê jî qediya dîsa jî milet tê diçe tenê me cureyê xwarinê xwe kêm kiriye niha. Vana hûn serê sibê saet çenda dest pê dikin heta kînga dixede? Yanî heft û nîv heşta de em tên em dest pê dikin heya saet 11 lazim e xwarinên me tev hazir bin. Paşê di zanîngehê de em bêjin hem mamoste tênê hem jî xwendekar tên, zanîng xebatkar tên ji xeynî wî ji derve jî gelek însan tên. Mesela ji derve de jî tên ne? Belê. Hinek xwarinên me taybet hene mesela hûrû rûvî, serûpê. Ji xeynî wê ew kebaba poçê ye, boçika heywanê gir. Ew ji 14 saet firinê de dimîne. Van xwarinên giran ku em çêdikin piranî ji derve tên ji bo wê. Ji ber ku ev der zanîngeh û xwendekar jî zêde hene. Bi rastî ji her derê jî xwendekar hene û ê ku rewşa wan a aborî baş e û ne baş e gelek xwendekar hene. Ji ber wê mesela em xwarina rojê derdixin, xwarina rojê jî ku em dibêjin Her roj sê cure xwarin em bi fiyetekî kêm didin. Belê bi rastî dema ku min meniya te jî mêze kire yanî fiyetî wî gelek baş e jî ji bo derve yanî mirov derve mêze dike. Em bêjin ê vira sê cûre heye lê feqet tu wî fiyatê li derve cûrekî dixwî. Belê rast e. Û ji xeynî wî jî mesela em di asqî de menuyê me hene. Mesela kesê ku ji aliyê aborî de rewşa wî ne baş be û xwendekar be em naxwazin kes ji vê derê birçî here. Ji bo wan jî em xwarin belaş didin yanî. Rastî? Belê. Gelek baş e ev ya. Ji ber wî yanî ne tenê em bi xwe didin hinek mamostên me hene wekî din kesên ku tên vê derê bi alîkariya wan jî em me wek kampanyakî me da destpêkirin. Belê yanî aslında dema ku lê mêze bikin ev jî bi komînala jinê pêk hatiye. Tu fikirî ev derketî wî? Yanî ez û çend mamostê me ye bi hev re. Ya mesela xwendekar dihatin me dixwest ku em wisa bidin wan. Nedixwestin ku belaş xwarin bixwin. Lê wextê ku me got em menûya xwe dikin asxiyê, bi wî awayî her kes jî jê haydar bû û her kes ji bo ku xêra xwe bike alîkarî kir di wî wextê de, wextê menû da destpêkirin. Ji ber wî xwendekar jî rehettir dikare bixwe. Yanî zane ku ne ji kîsî me tenê diçe. Rast e. Êdî rehet dikare were ji xwe bixwe û here. Belê em hatin dawiya bernameya xwe mixabe em bi nasîna te jî bi Xebata te jî em gelek kêfxweş bûn. Em dixwazin ji bo mitfaxa xwe an jî ji bo jina tu karî çi bêjî? Yanî ji bo jina ez viya dikarim bêjim, bira tiştekî ji xwe re wek asteng nebîne. Jinekî ku bixwaze tiştekî bike dikare dinyayê bihejîne ez xwe bêjim. Ji ber wî eger tiştekî dilê wan de hebe û dixwazin bikin ji alî ku jiyana xwe xweştir bikin bila dest pê bikin yanî nedin paş. Belê gelek spas dikin sax bî. Spas xweş serçav. Belê temaşevanên hêja weke hûn jî zanin ku bi rastî jî jin her tim ber xwe dide. Em dema ku mêze dikin jin bi çopê kare mal çêke bi şênayiyê jî kare xwarinek gelek xweş jî çêke yanî ev jî mînak e li hemberê me. Heta bernameyek din ê bimînin xêrî xweşî de bi xatirê ya dem baş.